Dinya nexweş e, zaman nexweş e, dil nexweş e. Eylam neçûn rûnî, neçûn robîn, xew me nedigirt. Nexweş bûn, malê xelkî bûn, kirêyan dabûn. Nexweş bû belê hemû. Me jî îdare kir 17 18 salan neman pir vê ve em corek hatîn ve ser malê xwe, ser gundê xwe. Zehmetê dibînî tu, aciyonê dibînî tu. Navê min Henîfa ye. Ez ê li vî gundî day 20 sal yê min yê şûkirî. Min sê eyalê te, kiçikî kurkek min ê te. Kiçik kurêt min ê mazim bû bi xwe kurkî jinê noy. Kiçikonê şûkirî. Min naviyê te. Zalimê min jî yê hatî kuştin. Hikmetê kuştin. Sê çorek li bêrê hatin kuştin ji nîme gund berda. Me gund berda em her vê ve çûn. Corek em hatîn ve gundî. Nediqetiya. Her yekî hat ve ser oxo xwe û her yekî hat mala xwe bi xwe ava kirî hatin tê de. Zarok jî pîçek mezin bûn. Ez hatim mala bavê xwe. Zarok jî malnik mamê xwe dapîrî bapîrê xwe. Zarok û neheye şûkirî jinê xwe nû. Min zehmetê pê ve birî. Min nexweşiyê ser birî. Ev 40 sal em ê vî şûlî dikin. Em serê Nîsanê birincan çînîn û serê Îlûnê jî em dirûn. Ev çend sal em ê vî şûlî dikin. Ev 40 sal pitir em ê vî şûlî dikin. Serê Nîsanê birincî çînîn. Em heta serê Îlûnê em ji nû dirûn. Em traktûran vegêre dikin. Heta niha bi goyan vegêre dikir. Ev çend sal berî niha. Hêş em li gundan, gund nerobibû. Bi heywanan vegêre dikirin. Niha traktûran vegêre dikin. Traktûran vedikêlin. Em german çînîn. Em birincan dirûn dibein ken xaniyan heta hişk dibin dibein bi xwe dihêrîn hema hû çê dibîte. Hû ye hema çi dînî hema dê kundê bîn. Ovdonê jî em ovê digirîn ser extê em herî dikin em ovê digirîn ser heta hat bîtin ev kore korê dirûnê ji nû bû em ovê ser digirîn. Em ovê jî ser digirîn hişk dikin û hemû dirûn û hû lê tê. Dirûnê do bû gihaşt nextê gulî didin em cor ovê digirîn ser cor em ovê ser digirîn do zû bigehîtin do ro bîtin. Hemû em hû lê dikin em çi dî lê nakin. Hefteyekî do zor bîtin. Ovê ser digirin hefteyekî do zor bît xwe lê digirin û tên dirûn. Ev hefteyeke ovê ser girtî Hoyê hişbûyê dirûn. Jin vî korînoke dirûn. Hemû zalim herî dikin. Herî dikin û çê dikin û heta ev kore têtin şinî jinik dirûn. Jinik tên ovê digirin ser cor cor heke ov ser nebîtin ovê digirin ser. Çi dîlê nokin. Oda dikin newla jinik. Gilêşî jê digirin. Hemû ovê digirin ser oda dikin heta tê vî holî dirûn. Eva du keta roja yê dirûn. Eva du roja yê dirûn heta sobahî jî bi zor dê pêkînin û dê şinî gêreken û xwe van mal. Dê bi traktûrê ve gêreken dê doqitîtin traktûr nêha doser hemî weriyo wêrê. Hemû we dirûn. Govê dot werîtin. Ekî traktûr doser govekî werîtin. 10 15 salan gundî gund robû. Gund robû herêkê çû erdekê. Hind çûn çel, hind çûn Cilemê, hind çûn Geverê, hind çûn Wanê, her yekê çû erdekê. Piştî hingê şûnî corê dî gund hatin ve ser gundan her kit kita mal hatin ser gundanî bi xwe yê erzaqê xwe dikin û rot dikin û milketa xwe dikin û çê dikin, heywan yê xwe dan dikin. Baros tê dikevinê çin û hêlin. Yê kundiyê dikin, yê birincî dikin, yê moşê dikin, kulî tiştekê dikin, hemû barozê dikevîtinê tiştekî tên û hêlîtin. Çin û kevîtê, çin û jê hêtin. Bi xwe her dikirin. Newla çi pê nû qetîtin, belê hemû milket û me ye em neşên destan jê hêlîn. Destan jê nû hêlin. Oxo me ye em hesnokin kes pê tê do mesela em pêlîn hindaydî bihên tê do dikin yo xwe hemû hû ye. Eva êqîn eva 17 18 sola kem hotî ve. 10 12 sola kun em li hirveyê ve bin kolonan bin hirveyê ve bin erdê xelkî bin cihê xelkî bin nexweş bin kolon bin ve heke mirov oxo xwe nebîtin nexweş. Îcar hema em jî hotîn ve ser oxo xwe. Çi bê noqatî jî belê hema em ê totî. Oxo me ye em ê totî. Mesela têro heto solayê dî heye heto rot bît ve. Belê nîvkorê xelkî dikin. Eva nîvkoro xelkiya tiyê min kirî. Hemû vê cûr ba têro çi nû ke? Têro heyvekî dûwim diketin bi rek eyolî ne mesela bûsinî eyolê he eyolê hûrê destan do bê meoşinî çi serê heyvan nîninî hemû bi zûr îdora wan du heyvan sê wan diketin. Eyolam neçûn rûnî neçûn robîn xew me nedigirt nexweş bûn malê xelkî bûn. Kirêyan dabûn nexweş bû belê hemû me jî îdare kir 17 18 sala neman pirveyê ve em corek hatîn ve ser malê xwe ser gundê xwe herî ku hatin malê xwe rûniştin xwarî. Niha jî nexweş em newêrîn tişt û lerz de ji hemî rexan ve belê hemû em em jê rûniştin. Bê miûşin îdore nîne kutakiye îdore kutakiye çi serê heyvan keş me hemiyan nînin û hemû Xwedê biqetînît înşallah bo hemiyan. Em şeş heft jinek tên dirûn gel zalaman dirûn û dikêşîn û heta dikin hemiyê dikin coxînê wiha ovê dikê hindek dê vî jî dirûn ben ken ser û dê gêreken û ji bin înin der doqitin û dê ben dem boy û li boy dikin gilêşî jê digirin ben dikin dixwîn. Em meyveyê toplamîş dikin. Hindek caran em xeporon dikin. Şûlê tu çîn nav boxçan berhev dikin. Serê şotê oşon têxin tehînê. Ew oşê ovê êxin tehînê. Kunciyan çê dikin, diqutin, spî dikin, diqelînin. Dişûn û xwe dikin tehîn. Hemî dinya hemî tê bêrê tehînê dikerîtin. Tehîna van oşan gelek xweş e. Heto dibîtin berberkî serê odorê ho şinû tehînê rawestînin nû çêkin. Piştî hingê têxin orî, orî dihêrin. Hemî tiştan têrît mesela oş, orî têrît, tehînê têrît. Her mevsîmo wan herêkê wan cido ye. Yo tehînê cido ye, yo germî wan mesela pêrin cido ye. Yo birincî jî oşê birincî jî hey ew jî cido ye. Birincî dihêrin li vêrê. Hemû li oşê jêrî li vêrê. Serê nîsanê diçînin. Çor sê heyvan çor heyvan dimînîtin ser binî ov dan. Cor ov dan cor dêm dikin doz wî robîtin. Sê heyvan çor heyvan dimînî. Piştî hingê dirûn diben ev îlûna. Diben ken xonyan çirmisînin hişk dibît. Hişk dibît piştî hingê diben royê xin diben dihêrin çor pênc heyvekon têro diket. Heta bi nîvî hovînê ve mesela heta vî demî têro diket ve corayê dî. Hindey cor. Hindey coran jî ne. Eva nîvkor e têro nokete. Nîvkor û xelkiye kirî. Nîvkor dê hûn ha dê dirûtin dê betin temîz ket sûr ket dê li xwe wî nîvî ket nîvî ye. Ho ew e nîvkor. Dê nîvekî det xwedonî nîvek jî bûye. Bi cûr be mesela xwedon eyol e eyol gelekê he xwedê sitor ket. Mala bûşe yo mêvanan e bi zû têr û çor pênc heyvekon diketin. Hemû. Walla hemî şûl dikir berî niha. Çi şûl nebî nedikir. Çûn çilî birînê digel zalaman, çûn helis dirûnê digel zalaman, çûn genim dirûnê digel zalaman. Kulî şûlay dikir. Belê piştî gundon berdoy hotî ve çi noken. Hemû xornî ve xornî xwe çêken we jî em bên em mirîn. Êvorê em çûn li nik pazî dinivistîn, me pazê xwe dûtî em dinivistîn, spêdê jî em rot bîn, me pazê xwe dûtî em totîn ve mal. Me meş dikir, me xonî dimoliştinî, me em çûn digel zaliman me çilî dibirî, mesela texe me çêdikirin, em çûn gel zaliman me genim dirî, em çûn gel zaliman me helis dirî, belê niha we noken. Gulkê dixwe ji ber digirim, ez ovê dem gulkê dixwe têm mal ser têştê dotnim ro dikem, têştê bi xwe çêdikem,. Têştê xûnî vedixwin berhev bin şîvê bi xwe çêdikin. Tên ser û ov donê dixwe dikin, ov û hiyo xwe ro dikin hemû hû. Hemû hû ye. Heta êvarê şûlê me ev heye. Em dikin sawek. Hû ser qoson çêdikin dikin sawek. Em kitkon çêdikin. Em tirî li ovê didayn mêwîjan çêdikin. Hemû em hinoran çinîn. Em hinoran çinîn. Erê la em ê çûy em ê çûy berêk çint nê kîngirûkon. Em ê çûy ew me yê çintî me bi xwe mêşekê dîtî yê çûy bobê min û xezûrê min. Yê dibirî yê înoyî hotî xwe pohîzê vê cor. Hovînê me yê dîtî wextê kîngirûkon pohîzê me yê yê çû bû me yê birî yê înoyî. Herêla hemî şûl me yê dikirî me yê dîtî. Hemî zehmet e bo her kesekê jî. Zehmetî çi zehmetê em nûbin. Zehmetiya me dilê me nexweş e. Dilxweşî nîne çi erdo. Êkcar bo me xweş nîne. Eva Eva êqîna sih kita sala zalomê min yê welê hotî. Eyolê min ê destê xelkî do ez jî destê olemê do. Ew gelay nexweş e. Mesela zêde nexweş e. Zehmet hûye mo eke mirov mala xwe nebît, xweşiya li mala xwe nebet, mirov di ber hemû nexweş e. Destê xelkî do bî nexweş e, gelay nexweş e. Veş hemî nexweştir e. Erê wala. Dil nik doy bo bêt xwe. Eyolê min jî yê nik momêt xwe bû. Hito welê hotî mazin bû. Kurkî bi xwe jinî noy kiçkon şûkirî û herêke çû ser ovî rizqê xwe. Kurik jî niha cido ye û kiçêt min jî yê şûkirî. Ez jî li nik doyî bo bêt xwe. Ya em biçik 4 salî bû ekî min hêloy. Ez çûm. Pêgovê niha zala min û jin in bi xwe jinkê tînoy kurkî jinkekê noy kiçikê wan yê çûkirî erêkê çû ser mala xwe avê rizqê xwe. Eyolêt min zewicî niha avê bû min xweş herêkê çû ser avê rizqê xwe. Kurkî jin îno çû kiçikon jî şûkir çûn malê xwe. Awa xweş bû min avê xweş heke çi xweş nîne li dinyayê bû min wela. Hêviya Xwedê Xwedê xweş ket bo hemî bisilmanan înşallah.